Fesla Yûsif, endama Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo li gel min e. Fesla xan tu bi xêr hatî. Min xwest vê bizanibim. Îro biryar bû hûn li gel şanda Fransî biciviyane. Civîn pêk hat yan na? Baş mamoste Dilbixwîn ji te û hemû temaşevanê qenala Rûdaw re. Belê ew civat pêk hat bi şanderê navdewletî ê Fransî re îro saet neh û nîvê sibaha. Baş e. We behsa çi kir? Hûn li ser çi axivîn? Ê do tedî wek hat ragihandin rûniştina me li gel Kak Mezlûm bû bi hazirbûna Hevpeymaniya Navdewletî ne? Amerîka û Frensa. Gelek mijarê giring di wê civata me de hatin hevneşînkirin. Me wek Encûmena Niştimanî Kurdî me helwestê xwe bi zelalî di wê civatê de nîşan dan. Her wiha me li General Mezlûm jî baş me guhdarî kir bi hazirbûna van her du dewleta. Civînek gelekî giring bû di vê qonaxa dijwar de, di vê rewşa hestiyar de îro bo çavê miletê me giş ne yek helwesta Kurdî ye, li şandek hevbeş e bo berê xwe bide Şamê. Lewra jî bi rastî jî girîngî gelekî wê civatê hebû û Fransiya û Amerîka jî bi rastî bi giraniya dewletê xwe girîngiyê xwe didin civatê me û didin piştgêriya doza me Kurdî. Lewra jî doma ew civat bi dawî kir şanderê Fransî got sibe jî sibeha ez têm li gel we dicivim. Hat civatê îro car di jî baş dirêj kir. Me gelek xal car di bi hev re hevneşîn kirin, car di tekezî kir li ser yek helwesta Kurdî, li yek li ser ku Kurd bi şandekê bin li Şamê ku karibin doza miletê xwe, berevaniyê di ber mafê miletê xwe bikin di qonaxa bê de, di Sûriya paşerojê de, di destûra nû ango di rojê bê de, di heyvê bê de wê ji Sûriye re bê nivîsandin û ew hinek mijar jî hebûn bi rastî me baş bi hev re hevnişîn kir û em giyan hinek helwesta li wan de jî û tekezî kir ku divê civatê we û Kak Mezlûm bi aliyê PYNK'ê bin û hev re berdewam bikin em bi zûtirîn dem em karibin em bigihên encamna û em van civata civatê me serkeftî bibin di demê bê. Fesla Xan Hûn ê careke din kengî Mezlûm bibînin? Ana soz nehatî danîn ji dîtinê rojê bê re, bes bêguman wê têkilî berdewam bin û wek me got jî bi Amerîkan jî di nav me de ne, Fransî jî di nav me de ne. Ez dibêjim rojê bê wê soz bên danîn ji dîtinê dir ez biham. Okey. Baş e, hûn û PYNK'ê hûn ê kengî hev bibînin li hev bicivin? Na, ana nehatî nîşankirin. Em bi Kak Mezlûm re berdewam bikin, em bi PYNK re berdewam bikin. Hîna ji ber civata do civata yekemîn bû bi rastî û gelek xalê girîng hebûn, mijar pir bûn. Me em yanî em negihan ku em her tiştî wek dibêje Neqşerêkê ji xwe deynin civata pêşî bû. Ez dixwarim rojê bê wê ev bêtir ev umûrana zelal bibin pêşiya me. Rojên bê rojên bê dirêj in yanî tu nizanî sibe ye, di sibe ye, hefteya bê. Hevdîtina we û Mezlûm yanî rojeke diyar jê re tune ku hûn hev bibînin. Na na ana soz jêr nehatî danîn bes ez gumanim do di civatê de tekezî bû li ser berdewamiya civata. Û îro jî şanderê Frensî got divê bi nêzîktirîn dem jî û hebûnê û ê wan ew belkî tekez dikin li ser mesela demê ji ber wext niha teng bûye bi rastî ji bo mesela Şamê ji bo yekhelwestekê ji bo gelek tiştê ku hîna di nav me de çareserkirin jî şer divê. Tekez dikin li ser dîtina li ser diyalogê divê ev tiştê ku heyî divê diyalog jêr divê rûniştin jêr divê divê û dema vê di û gelek civata hev bikin û zûtirîn dem û van Hûn û hûn û hûn û Mazlûm Ebdî gelekî ji hev dûr in di nerînê de, di biryaran de, di çareserkirina pirsgirêkan de? Civata me do bi rastî ji ber ku piştî demek dirêj ev civat hat, ev zêdî sê salan me hev nedîtibû, gelek astengî, pirsgirêk çêbûbûn di nav me û wan de, pêşiya karê me çêbûbûn. Tevûlo jî yanî em wek Encûmena Niştimanî Kurdî me pêl birînê xwe kir, me got em karin rûpelekî nû vekin. Em karin ji ber armancê me bi rastî doza gelê me yî. Qonax jî dijwar e. Îro berjewendiya miletê me li ber çavê me yî. Ji bo wilo jî me çavê xwe ji her tiştî girt, me got em dê paşeroja miletê xwe bifikirin, em bi berjewendiya wî em bidin pêş bi rastî. Lewra jî me ti ne şert û merc hene û ne astengî hene li pêşiya danûstandinê me. Hinek xal di nav me de hene bi rastî bi hewceyî hinekî zelalkirinê ne. Bes civat bi giştî erênî bû û di rehetî di civatê de hebû heta êgo garantor jî êgo bi me rûniştî Fransî û Amerîkî gelkî geşbîn bûn bi civata me. Fesla Xan, we di civîna doh de ti biryar nestandin? Me biryar nestandin bes gelek xal hatin zelalkirin yanî. Her yek nerînê xwe ji ber me her yekî ji me me nerînê xwe pêşkêş kirin ji bo rojê bê ji bo karê hevbeş. Yanî xal hatin zelalkirin bes nebûn biryar ji civatê re. Ez bawerim civata yekemîn bû em hewceyî civatên din in em bêtir li ser wan heger xal mîna kok hebin, heger pirsgirêk in hebin em hinkî ser bisekinin em çareserîkê ji wan bibînin. Pirsa dawiyê yanî li dawiya dawiyê hûn ê bi hev re biçin Şamê? Ne bi tenê. Hêvî ew e, armanc ew e em ê kar bikin, ê xebatê bikin, ev daxwaza me sereke ye û miraqa miletê me ye û îro ez dibêjim derfetek dîrokî ye, îro dewletê herî zilhêz li dinyayê dewletek wek Amerîka û Fransa û Brîtanya û îro em bên tehalûfa navdewletî bi me re ye. Ez dibêjim em vê tê xwestin em wek Kurd giş em şiyar bin ji vê qonaxê re, em vê derfeta dîrokî ji destê xwe winda nekin, em yekrêziya miletê xwe bidin ber çavê xwe, em hemû nakokiya bikin paş, em karibin heger astengî kelem jî hebin aliyê kê ji me be, divê ku em wan pirsgirêka çareseriya jê bibînin û em tenazulata bikin û em serê xwe ji doza xwe û miletê xwe bikin. Mala te ava. Gelekî spas Fesle Yûsif endama Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo.